Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM, dem baş. Ez Buşra Hamid were me di bernamaya Jin Dikare xeleka me ya vê hefteyê li ser jina nivîskar e. Bi me re ye nivîskar Narîn Omer, em bi xêr hatina te dikin. Spas, ez jî bi xêr hatina we dikim û spasiya we dikim. Pêşiyê tu dikarî ji guhdarê Hêvî FM re xwe bide naskirin? Belê ez Narîn Narîn im keça Emerê Sêvdîn ji bajarê Dêrika Hemgo me û ez li Dêrikê ji dayik bûme û min zaroktiya xwe û heta niha jî min li Dêrikê de derbas kiriye. Ji piçûkaniya min ve ez di malekî ez karim bijim te malekî welatparêz de ez rabîme. Malekî hezkiriyê xwendinê, hezkiriyê çandê, hezkiriyê Heta hunerê jî gelekî bandora vê tiştê li ser min hebî. Di mala me de jî malbata min pirtûkxaneya wa hebî. Ev pirtûkxane hemî reng û celebê pirtûkan tê de hebîn. Çi çandî bin, çi konevanî bin, siyasî bin, çi aborî bin, çi zanistî bin. Yanî min çavê xwe bel kiriye ez welê wexta ez fêrî jiyanê bîm min ev pirtûk, ev pirtûkxane li ber çavê xwe dît. Me ev pirtûk li ber çavê xwe dîtin. Dema ez derbasî dibistanê bîm û ez fêrî zimanê erebî bîm, bera bera hingî maliyê me hezkiriyê zimanê xwe yê kurdî jî bîn. Bi rastî birayê min mezin Adilê Emerê Sêvdîn ew jî helbestvan e û nivîskar e jî û gelekî jîr bî û xwehê min hemiya xwe fêrî zimanê kurdî kirin, xwe fêrî tîbê kurdî kirin. Ji hinga ve Ji piçûkaniya xwe ve ez fêrî zimanê xwe jî bîm û ji bilî ku em fêrî zimanê erebî jî bîm dibistanê dibistana de. Malbava min ez karim bijim te malbavekî ji xwe malbavê gelekî hezkiriyê mêvana bîn. Her şev ez karim bijim te weke koçkê mala me de çêdibiya mirovê me kur xalê min kur mamê min kur metê min mirovê me hemî xwendevan bîn hemî hingê zangoa de dixwendin. Û tevlî ku gelekî hezkiriyê nivîsa nivîsînê û helbesta û hunerê jî bîn, dihatin li civadê dirûniştin û em jî zarok bîn, em ser van tişta mezin bîn û ji ber wê yekê ev tişt min re mezin bî yanî zarokitiya min re hezkirina çandê ya hunerê ya nivîsînê ya helbestê dilê min de mezin bî û heta wekû niha. Lê ez dikarim bijim te yê ku gelekî bandor bandora wî li ser min heye ew xweha min Perîxan e. Gotanê Perî bi rastî dema bavê min koç kir ji dinê û diya min jî birayê min mezin wek bav ji me re çêbî bes lê xweha min Perî bê diya me û bavê me jî dît ku hezkirina min ji xwendinê re heye, hezkirina min ji vê qatişa re heye gelekî alî min kir. Alîkarî gelekî min re kir û gote min got tê sibe bibî tiştek dema tu guhê xwe bidî xwe Tê va tişta de tê ser bikevî. Zaroktiya xwe de belkî emrê min şeş heft sal ez birim fêrî Quranê jî kirim. Got dema tu fêrî Quranê bî tu zimanê erebî de gelkî xurt bî. Û wê ez tîpê kurdî jî elimandim, ez fêrî tîpê kurdî kirim û hezkirina zimanê kurdî jî dilê min de çand bi rastî. Bi rastî ne tenê hezkirina va tişta dilê min de, me hezkirina Dêrikê jî dilê min de gelekî mezin bî û heta niha jî Dêrika Hemko şiwa tiştê ku hatiye Hezkirina wê hatiye çandin di laşê min de, ji ber welê belkî ez û di fikr û ramaneyê min de, ji ber welê heta ez Dêrikê de mam û şewkirina min jî Dêrikê de bî û ez diya sê zaroka me û bi rastî bavê zaroka jî hevjînê min jî mirovekî gelekî zana ye û gelekî xurt e û nivîskar e ew jî û siyasetmedar e jî. Bi rastî wî jî gelekî alîkarî min re kir û ez spasiya wî her demî dikim. Her sê pêvajoyên yekemîn û ya duya sêya min li Dêrikê qedand. Dûv re ez çûm bajarê Şamê û min li wê dê ez tevlî zankoa wê bîm, Kuliya Adab beşê zimanê erebî. Sala 95 de ez min xwendina xwe ya zankoyê jî bi dawî kir û ez niha mamostaya zimanê erebî me di dibistanê Dêrikê de. Hingî wî demê te çûye zankoyê çi astengî ketine pêşiya te? Bi rastî astengî pir bîn ji ber yê ku me re dize keç gelekî kêm bîn. Li wê dê me me gelekî astengî dît dema em ji xwe re xanîkê bînin em dema em herin xwendinê dema em werin heta aliyê ku em herin dewamê jî gelekî cara me nedikarî em herin dewamê bikin dewama xwe berdewam bikin. Vêca em mecbûr bîn em diçûn gelek cara wexta em diçûn sê çar roja heta me ji xwe re fêrdan wek muhaderat me peyda dikirin. Heta em diçûn, heta em dihatin, heta me xanî ji xwe re peyda dikirin em tê de man û ji tevlî ku sê behrî em diçûn rewşa me ya aborî jî ne gelekî xurt bî heta em karibin herin cihê xweş û cihê baş bigirin. Ev bûyerê niha diqewimin li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilata Navîn tev bi rastî bi gelek nava tê naskirin, Bihara Erebî, krîza Sûrî, Şoreşa Rojava. Çi bandora wê li ser jina nivîskar heye? Rast e, bi rastî ev tiştên bûyerên ku li cem me ne bes li cem me tenê Rojhilata Navîn û li Sûriyeyê û Rojava bi taybet gelek nav jê re tên gotin wek şoreş, wek krîza Sûrî an krîza Rojhilata Navîn yan jî çi nav bin. Bi rastî ez dibînim destpêkê de belkî me dikarî bêjin em sala heta sala yekemîn borî jî em dikarin bêjin şoreş bî. Bes mixabin vê dawiyê dûv re sala paş re em dikarin bêjin krîzê, em dikarin bêjin bûyerin, em dikarin bêjin heta niha piştî ev tiştê ku hatîn serê miletê me û gelê me li hemî Rojhilata Navîn bajarê Helata Navîn û dewletê wan ez dibêjim gelek niha wê dibînin peyîza Erebî peyîza Rojhelatî peyîza Rojavayî mixabin. Rola wê li ser jinê dibînim rola wê ne ser jinê tenê heye li ser hemî gelan heye bes jin jî li mala xwe rûnişt jinê jî got ez ê vê derfetê baş xwe re çareser bikim ez ê herim tevlî va bûyera bibim û tevlî bî bi rastî ez dibêjim wê sodeyê baş jê girtiye. Tevlî vê sodeyê, sodeya baş em dibêjin, wê tiştin nebaş jî jinê pêk anîn ji ber wê şaş derketina xwe, karê xwe, xebat şaştî em dibêjim fêm kir û gelek nebaşî jî ji xwe re kir û ji derdorê xwe re jî kir. Weke çi? Weke niha jin ev seh salê min e belkî ji berî seh salê jî ez kar dikim di warê jinê de û di warê nivîsînê wana de. Yanî heta ji berî çar sala jî jina me bi taybet jina Kurd dema em li hevdû dirûniştin belkî xweya xwediya bawernameyê bilind bê, şehadê bilind jî bê wê zankoyê wê dî dî gelekî da xuyakirin rewşa xwe ku ew yekî guneh e yekî reben e mêrê me yê Kurd. Mêrê malê yanî çi zilamê wê bê, hevjînê wê bê, çi bavê bê, çi birayê bê, tehdarî lê dikê nahêle herê werê. Vê jinê her demî digot, digot ez bindest im û civak û mêr û filan kes û filan kes. Dema ev vê şoreşê dest pê kir, dema ev boyer çêbîn ew jî hat tevlî vê tiştê bî. Wexta tevlî vê tiştê bî baş me hevdû nas kir. Yanî wek jin ez ê ser xwe bêjim, me baş jina me ya kurd nas kir. Me dît jina me ya kurd xwe dixapand û em jî dixapand û civak jî dixapand. Mêrê kurd ne ew mêrê ku gelekî tehdariyê dikir û gelekî hava çawa ev tişt dest pê kir wê wê jî dît ku xebat azadî ye û xweşî ye û ez ê werim tevlî bî. Lê wê çawa fêm kir? Wê fêm kir derketina wê derketina wê ji malê yanî divê wek zilam bê. Wek mêr bê, divê mêr jî malê de bimînê, divê ariyê wê kara bikê, divê ha zarokê xwe nemînê, divê ha nizanim çi nemînê. Ez dibêjim kar û xebata jinê ne ev e. Yanî Ji wê xelet fêm kir. Xelet fêm kir. Ez dikarim bêjim te serê sedê heştî heta not jinê ev azadiya he, ev Tiştê he şaş fêm kirin. Mixabin. Yani wek min ji te re gotî wê dît ku ev tişta çêdibe wek hevî cem wê çi ye yani xwe ji bîr kir ku ew dê ye. Xwe ji bîr kir ku ew jin e. Yani ez dibînim jina ku bivê derkevê û di mal de jî kar bike û ji derve jî kar bike bi nerîna min de divê wek tewafuqê wek ereb jin tewafuqê bike neqeba karê xwe yê malê de û yê ji derve de. Ew divê demê xwe Baş çareser bike. Divê gelekî haş xwe bimînê. Divê karibê mafê malbatê jî bidî de û mafê xwe, karê xwe û xebata xwe jî bidî de. Dema jin amade be ji vê tiştê re. Mixabin serê sedê heştê heta not jinê me ne amade bîn ji va boyerê çêbîn re. Wexta dema derketin ser, dema derketin dîlanê, dema derketin meydanê xwestin hema ji nişkî ve ji pepkê ewil sên mê biginê dawî. Dema welê kirin ketin. Û gelek ji wa tehdarî li xwe jî kirin li gelê xwe jî kirin. Lê ez dibînim jina ku bingeha wê hebê divê pê de pê de herê. Divê jin, divê mirov dewam bike, bivê karekî bike, xebatekî bike, çi de bê, çi warî de bê, çi alî de bê, divê destpêkê de hêdî hêdî ka çawa zarok. Zarok, pêvajoyê jiyana zarokê ya mirov hene, ça pêvajoyê xwendina mirov hene, dê ya navîn ya dî ya dî ya dî heta digihê zankoyê heta digihê bernamaya mezin. Ez dibêjim mirov jî çi jin be çi mêr be dema bivê di warekî de kar bike divê pêde pêde herê. Ji pepka yekemîn heta duwê heta mihê dawî. Dema bingeh bingeha mirov hebê wê gelekî kar bike. Wek min ji te re gotî gelek mêr û gelekî jin dema derketin ev kar kirin xwestin di çend heyvan de xwestin salekî de xwestin di sala de bibin ew hemî tişt û destûr xwe bidin hemî tiştî û bavjin hemî tiştî û xwedî din ku rastî gihana astekî gelekî bilind zanînê ji xwendinê ji siyasetê ji kar ji çandiniyê lê ev tişta ha bi rastî bi awakî nebaş bi awakî şaş bi awakî çewt li ser miletê me de vajî bî û li ser gelê me de û heta ser şoreşa me ya ku me digot şoreş e lê mixabin niha ez wê nabînim şoreş ji binî jî ez wê nabînim şoreş. Vê qonaxa gelekî nazik zilam çawa karê jinê dît? Bi rastî dîsa ez dikarim ji te re bêjim ji berî niha belkî em dihatin xapandin ku mêrê me taybet yê Kurd ne alîkar e bi jinê re bes hat xuyakirin va çar sala de Nerîna min de. Nerîna min de. Hat xuyakirin mêrê me yê Kurd ji wan mêrê gelekî ez dikarim bêjim te baştir e ji gelek mêr zilamê civakê me yê dî yê Rojhilata Navîn an yê Rojhilatê tevayî. Alîkar e bi hemî aliya re jinê re û ez dibêjim wê ti astengî jinê re çênekiriye. Va tu dibînî keçên weke te, hevalê te va ev xwendina xwe dawî kirine ji berî 20 sala, ji berî seh sala, ji berî 40 sala û dema tu dîroka Kurdî vegerî ya mêrê Kurd vegerî tu bibînî dîsa jin gelekî ez dikarim bijim te zilam mêrê Kurd gelekî rêz û rûmet da jinê. Niha jî di diyê de ti car jî astengî jê re çênekiriye. Lê ewa zilamê Kurd çi dibêjê? Nerê dibêjê jin divê xwe pêş bêxê. Yani ew naçe ti car ne dise jinê nagire nabêje were kar bike, nabêje were bixwîne, nabêje vê tiştê bike. Kêm in zilamê welê. Lê dema jin gavê bavêjê ez dibêjim gelekî alîkariyê pê re dike û ti astengiya di riya wê de çênake. Yani zilamê zilamê Kurd nebe zilama ew jî şerqiye û fikrê û şerqiye wama her vedigerin ser fikrê xwe yî berê. Belê. Yani ji xwe zilam ev zilam e. Lê zilamê me yê Kurd nebû awayê ku jina me ya Kurd ê xuya kirin. An ha were binêre yani di va çar sala de bihat xuya kirin. Yani ez dibêjim çi jina ku bivê derkevê, çi jina bivê kar bike û çi jina bivê bixwînê ti astengî pêşiya wê de nînin. Yani her dimînê ji xwe zilam zilam, her dimînê şerqî, her dimînê tiştin serê wî de hene bes yani nerîn, raman yê kevin her wî serê wî de mînin. Ev ramanê he, ev nerînê he qencî hene û neqenc jî hene, baş jî hene, nebaş jî hene. Helbet mêr her demî xwe dibînê ku ew astekî bêhtir ji asta jinê tê xuyakirin. Bes divê jin jî tişta pêwendiya nav bera herduka didivê ser çawa bigihine hevdû jiyanekî xweş, jiyanekî baş, jiyanekî birûmet bi hevdû re berdewam bikin. Çawa zarokna çêkin ev zarokê he li ser bingehekî rast û asî bin ava bên avakirin ev zarok. Ev zarok ji ber malbat her demî ez dibêjim malbat bingeha civakî ye. Civak bingeha welat e. Welat bingeha cîhanê ye, bingeha hemî civakan ye. Vêca jin bi rastî ez yanî hêviya min jinê ku baş li xwe vegere jina me ya Kurd. Bingehekî ji xwe re çêkê. Yanî bila cih de nebêjê ez divê ez bim hemî tişt. Gav bi gav bila bavêjê. Vayê min ez bêhtirê seh sala ez kar dikim. Dema yek ji min re dibêje nivîskar an helbestvan an tiştek ez ber xwe dikevim. Ev jin bihêlin. Yanî hê heta niha jî ez nizanim ez helbestvan im yan ne helbestvan im. Ez çalakvan im yak ne çalakvan im. Ji ber gotina nivîsîn, nivîskar û gotina helbestvan û xebatkar û gotinê halê siyasetmedar gotin gelekî mezin in. Ê an jî rewşenbîr. Yanî heta niha ez kêm rewşenbîra nav me de dibînim. Heçî ha di vê cih de navê rewşenbîra li xwe kê, navê nivîskara li xwe kê. Mixabin ev tişt ne mişterî gotî ne nav jina me tenê de peyda bê nav me de jî. Bes dîsa ez ê bijim te zilamê me yê Kurd li gorî wan zilamê civakên dî ez wê dibînim zilamekî baş û alîkar bi jinê re tevlî ku gelek şaştiyê wî jî hene, nebaşî wî jî alî jinê de hene, alî malbatê hene. Ez ê bes hema tiştekî bi tenê bijim piçkî carna dirûtî bi zilamê me re heye dema ji derve. Wek anînin û mal de piçikî jinê xwe û jinê malbatê re bi rastî ev cem gelek mêra peyda dibe. Lê ku jin jîr bê û jêhatî bê ez dibêjim wê karibê vê tiştê çareser bike. Yanî hemî tişt di sê jinê de ye. Berê malbat didît çend kes ban. Malbat çend kes ban, 20 ban, 30 ban, 40 ban hemî destê bapîr û pîrikê de bî yanî dapîr û bapîr de bî. Belkî mêr û jin gelek cara gelekî hij hevdû dikirin, dixwestin bi hevdû re biaxivin û rûnin bes wek tiştekî şerm bî vê tiştê bikin. Ji ber welê em dikarin bêjin hinkî qels bî danûstandina wa bi hevdû re fêm bikin, derkevin, herin, werin. Ev tişta ku min gotî ev bi adat û teqalîdê me rewştê me ve girêdabî. Lê ev şoxlê ez bêjim 50 sala û 40 sala vir de ev tişt nemaye. Yani ez karim bêjim te jin û mêr pêwendiyê wa gelekî baş in bi hev re malbat gelekî malbatê me Kurda baş in min ti ew ew welê ew şaştiyê mezin an ew nebaşiyê mezin me di malbata de nedît. Malbat bes tenê yekî malbat hemî destê kesekê de bî. Yan dapîr bî yan yani em jin bapîr û em jin pîrik. Ên berê yani pênc şeş kurê we heban û pênc şeş bîkê hebin hemî hema her duî xanekî de bîn û jin û mêr nedikarîn taze hevdu bibînin. Te zanî piştî jiyan pêş ket, piştî jivan jivat pêş ket, piştî dinya tev hat guhertin ev şoreşa teknolojî, ev şoreşa zanistî, ev şoreşa edebî dinyayê çêbî, guhertin gelekî çêbî. Wa tu dibînî xortê niha sê behrî wa ji berî neçimandinê, ji berî zewaca wa diçin xwe başqe dikin ji malbatê û jinê tînê dibêjin da em jiyanekî xweş bi hev re derbas bikin. Ne niha ev çêbûye, belkî ji berî 20 sal ev çêbûye, bes va 10 salê dawî de ev tişt baş bûye û ez dibêjim pêwendiyê wa jî baş in. Bes tişta ne baş cem min Yani wexta xort û keçik bihin hevdû û biryarê bidin ku şû bikin bizewicin bi hev re xwezî gelekî li ser vê tiştê bisekinin. Yani şûkirin an neşimandin ne tiştekî wila hesanî ye. Va em dibînin niha gelekî ev meseleta berdanê cem me gelekî zehf bûye na xort û keçika de. Yani bandorek ne baş e. Belkî alîkê ve em bijin baş e çima yani jina niha nema ser xwe qebûl dike zilamê tebekî lê bidê an zilehekî lê bidê an didî de. Û malbat jî qîma xwe nayîne malbat keçê. Bes ez dibêjim sedema herî giring ev di xort û keçik de ye. Yani te hewnê rê bigirin hevdu, telefonekê bi hevdu re biştexlin, zemawendekê dewatekê hevdu bibînin, wê werin hevdu bixwazin û cihde bikin dewat. Ez dibêjim ne ev e meselet. Yani ji ber ev ev hurriyeta ev azadiya he çêbiye, danostan jî çêbiye. Nema tiştek cem me Kurda şerm maye. Yani berê kî dikarî bêjî wela ez hij vî dikim an hij vî nakim. Yani hezkirin cem me zanî çawî belkî te diyê xwe pîrkê xwe bihîstiye. Bes niha Hesanî keç dikarî were bêjî yadê va ev hezkiriyê min e. Belê tu weke nivîskar çi we vê şoreşê çi bandor li ser jiyana te? Bi rastî bi rastî vê vê şoreşê tiştekî an va boyeran tiştin gelekî baş min re kirin. Belkî min ji te re got ev zêtirî seh sal e ez kar dikim hê ez zarok bûm yanî hê wek dibêjin ez şagird bûm di pêvajoya navîn de ya merhela edadî heta niha ez vî karî dikim yanî çi karê nivîsîn û çi karê halê warê jinê de û yê çandê de û yê wêjeyê tevahî de û helbestê de dema me kar dikir dema me grûbat çêdikirin dema me tişt çêdikirin kêm jin kêm bîn belkî ji vê de heta Qamişlo, Hesîçe, Amûdê wana em carna em levdû digeran ji berî 20 sala belkî me em 10 jin 15 jin em me hevdûne dît. Dema vê dê dêrikê me grûbatê seqafî çêdikirin, me feyridan çêdikirin, muhadara şevbirî çêdikirin. Belkî seranserê dêrikê tevî 10 15 kes kes 20 seh nedihatin. Lê niha dibes tu dibînî li vê dê yek yek fêrdanekî çêke, semînarekî çêke bi seda kes diçin. Zanî? Vêca vê tiştê kir ku ez gelê xwe nas bikim, ez jinê nas bikim. Ew jina ku min bi dehê gotara min li ser nivîsî, ser gunehiya wê û ser rebeniya wê û min şerê mêr kirî, mêrê Kurd û min şerê civakê kirî û jin û jin û jin. Hat ji min re xuya kirin, yanî jinê ez xapandim rastî. Ez xapandim. Nivîsê te hatin guhorîn vê şoreşê? Belê, belê, belê. Tişta dî gelê me yê Kurd ji min re hat xuya kirin û ji gelê re jî hat xuya kirin. Ev kesê ku carê xwe tirsandin ji gelek tişta, niha mixabin ew hatine ew bineyê ku xwe din pêş, xwe dikin xwe bînin rêveber û tiştek heye min divê ez bibêjim bi rastî di warê jinê de yanî ez dibînim jin ne hewce ye ku yekîtiya çêke. Hevgirtina çekê, tişta çekê ya jî gel jê re bikin. Ya ya duê jin ne hewce ku hû berevaniyê di ber mafê wê de bike. Jina jê hatî bê, jina têgihiştî bê. Keça ku bivê tiştekî bike ji dil û can, bi dilpakî, bi dilsozî bi rastî ew ê ser bikeve û bike astê herî bilind. Lê mixabin ev qa tişt, ev qa çalakî, ev qa karê ku gel û milet û civak û tev ji jinê re dikin nagihê vê jina jêhatî, digihê jina nejêhatî, jina ku mejiyê wê sereser e, ramanê wê sereser e ya ku bi erebî dibêjinê de jina întîhazî, jina îstixlalî mixabin. Û hat xuyakirin jî ev aliyê jinê de. Aliyê mêr de jî hat xuyakirin ev kesê ku dehê sala partîtî kirin û hizbîtî kirin û hat girtin û çûn hatin gelek Kesê me dema va salê dawî de xwe dan pêş, karê wayî dî mal alîkî û evayî he ev ser ketin û hemî tişt gihan xwe, ev jî tiştekî ne baş bî. Bes ez ê tiştê baş jî bêjim, tiştê baş ew ji te re gotî gelê me mafê xwe hesa, ez dikarim ji te zaroka mezin e heta jinê me û zilamê me yê pîr yê mezin bi emir. Yanî temenê we mezin jî zanî tiştek heye navê doza kurdî, doza kurdî fêm kirin, mafê xwe fêm kirin, zanîn bidin û bistînin. Niha here çi gundê te bivê, çi qa dûr bê. Çi bajarê te bivê. Tu li kû dê bigerî seranserê Rojavayê Kurdistanê, tu dibînî zarok mezin tev behsa ala xwe dikin, tu dibînî behsa hey reqîb dibêjin. Yanî sirûda hey reqîb çenda carê zanîbî. Mesela behsa mafê xwe dikin, behsa tişta dikin, ev Facebook çêbîne, înternet çêbîye, bi xelkê re diştexilin, vê şoreşa teknolojî jiyan tev kiriye odekî kiçik yanî kiriye. Niha em li odekî de rûniştîne em em bi xelkê cîhanê tevî reşan. Karên doza xwe jî bidin xuyakirin. Wa miletê dî re, wa gelê dî re tiştên gelekî baş kirin miletê me yê Kurd û ez bi hêvî me wê şoreşa me dîsa em ê navê bikin şoreş, em ê vegerin ji ber sebera me nayê em nekin şoreş navê şoreşa me wê ser bikevê û jina me jî ser bikevê û mêrê me jî ser bikevin zilamê me mebesta min û ev tiştê ku çêdibin tiştên normal in yanî erê mesela em bijin jin welê ye û mêr welê ye û ev kirin û ev kirine bes ev tiştên normal in ji ber Miletê me serê 160 berê nekarî va tişta bike, derfet pêşiya wî nebîn. Niha ev tişta hedîtiye wê çêbê û sal bi sal yanî heyv bi heyv, roj bi roj, sal bi sal wê ev tiştê bên zelalkirin û her yekî wê zanibê gihaye çi astê, her yekî wê zanibê çi kiriye û çi nekiriye û her yekî wê xwe nas bike. Kengî ev ê tiştî çêbê dema miletê me Li doza xwe vegerê. Dema miletê me bibînê ramanê we hemî yek in, armancê we yek in. Dema partî me levdû vegerin bijin em hemî yek armanc in. Dema heta niha em dibînin gelek yekîtî çêdibin, hevgirtin çêdibin, yê jinê bin, yê xorta bin, yê nivîskara bin. Ev tişte hemî em bijim niha ne hewce ne. Ez bijim niha armanca Rengekî rêxistinî werê Na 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 rêxistinî ka guhê xwe bide min. Niha Jin wê hevgirtinekî çêke, rêxistinekî çêke bê deh rêxistin. Êşa partiya li me ketiye. Niha yê xorta wê çêkin tevgera çêkin bê deh tevger. Yekîtiya nivîskara çê bê bê deh yekîtî. Na na ez dibêjim em hemî her yekê li aliyê xwe bila binivîsê. Bila kar bike. Çi warî de bê. Bila kar bike. Bes bila Mebesta we çi bê? Mebesta me çi bê? Armancekî herî giring heye em pêk bînin. Ev armanc çi ye? Ku em xwe bidin nasîn ji xelkê re, em mafê xwe çareser bikin, em doza xwe ser bêxin. Kengî me doza xwe ser xist û me mafê xwe çareser kirin, bila hingê çi yekîtî çêbê û çi hevgirtin çêbê û çi tevger çêbê û çi partî çêbin bila çêbin. Di vê qonaxê de çi dikeve ser milê jinê? Dikeve ser milê jinê ku jin jin wek min ji te re gotî karibê Karê xwe yê malê û karê xwe yê ji derve bi hevdû re tewafuqê bike bi hev re pêş bêxê û wê karibê. Yani çi jina ku bivê vê tiştê bike bi rastî wê jin karibê. Ji ber jina me ya Kurd ev derfeta li pêşiya wê û ev tiştê li pêşiya wê ev alîkariya civakê jê re ev alîkariya zilam pê re ez dibêjim ku bivê wê karibê gelek tiştê baş bike. Ji ber niha jin nema nîvê civakê ye. Jin civak bi xwe ye. Yani jin civaka û mêr civaka û her du stûnê malê ne her du bingehê stûnên bingehînin yê malê û zarok jî wek va dê bava bivê dikarin va zaroka mezin bikin û wek gava dê mişter gotî dema civak dema malbat bi xêr bê dema bingeha wê asê bê ez dibêjim wê bingeha civakê jî asê bê û ya milet jî asê bê û wê doza me jî bê çareskirin. Tê gotin jin nikare malbatê û kar hev re birê bibe. Belê, belê dikarê. Dikarê çawa? Jin wek ser gotî jin divê evja ev tiştek di vir de heye bi rastî jin divê gelekî biwestê û diwestê jî yanî. Ez her dem dibêjim ev jin jinê karê jinê malê tenê gelekî tehdarî li dikî yanî xweyîkirina zarokekî belê belê xweyîkirina zarokekî ev jin ne hewan te ye. Dem evja jin bivê ji derveyê malê jî kar bike divê xwe bide ber vî karî. Divê zanibê gelekî zor e, gelekî zehmet e, tehdarî lê dibên ha gelek tişta yani tişnî wê heneyî civakî aborî divê tehdarî li hemî aliya ve lê bibê aliyê civakê vebê gelek tehdarî lê bê bes divê xwe ber va tişta bigirê û ez dibêjim yê tewafiq dikare kare bike ku xwe bide ber. Narîn Omer çi xelat wergirtine? Bi rastî ez herdemî dibêjim ez dibêjim dema behsa xelata ji min re dikin Ez dibêjim ji xwe xelata herî mezin hezkirina xwendevan e, hezkirina miletê me gelê me ye. Bes ez her dem dibêjim ser jiyana xwe çi çiyê ku xebatê dike çi nivîske nivîser bê çi helbestvan bê çi karker bê çi siyasetmedar bê konavan bê çi bê dema ser saxiya xwe xelata wergirê ez dibêjim ev gelekî baş e. Ji ber wextê ez niha mirim û ez çûm ma xelatê bila hema hezar xelata rojê ser navê min bidin. Ti feyda min tu sûda em tê de nîne. Bi rastî heta niha min baş xelat wergirtine û ez spasiya wa dikim. Heke te vê ez navê çendeka ji wa bêjim. Xelata Seydayê Tîrîj, xelata Mela Ehmedê Palo, wêneyek wek peykerek yê Seydayê Cigerxwîn, rêxistina xelata rêxistina Partî Demokratî Kurdî El Partî ya rêxistina jinê ya Hizba Yekîtî El Wehdê ya Yekîtiya Jinên Kurdistanê Sûriya ya Tîpa Dêrikê ya Muzîkî ya Xelata Siyemîn ya Çîrokê ya bi zimanê Erebî min wergirt ji Darul Udeba Seqafiyê xelata Malpera Dilican û îsal min xelata Mehrecana Festîvala Helbesta Kurdî wergirt ya nozdemîn. Belê va xelata çi giringî dan nivîsandinê te yê? Bi rastî va xelata yani çi xelata ez diwergirim ez girkî tirs dimînim. Ez tirs û saw dimînim. Ez dibêjim gelo ma ez li gorî va xelata me û an jî demê bê de ez ê karibim li gorî va xelata bim. Ev xelat helbet ne ji xwe de ji min re yanî ez wergirim werdigirim. Ez dibêjim dema va bawerî daye min xwediyê xelatê helbet wa ew tiştekî ji min dixwazin. Ê vêca ez her demê dibêjim xwezî ez ez li gorî vê xelatê bim, ez gorî vê hezkirinê bim. Ev tişt dike ku ez gelekî ber xwe de biwestim û ez gelekî xwe pêş bêxim û ya herî giring ez gelekî xwe baştir bikim. Yanî çiqa ez baş bim divê ez baştir bim ji gelê xwe re, ji miletê xwe re û ji xwendevanê xwe re jî. Tê gotin gelek neqd li nivîsê de nayên kirin. Çima? Bi rastî ez nizanim bes Dema yanî min her du pirtûkên xwe bi kurdî bi erebî dirixistin bi rastî hinika nivîs tu nizanim min rexne ne rexne ne ez nizanim baş xelka bi kurdî bi erebî ser pirtûkê min nivîstine û û ser jiyana min jî geleka nivîstiye û ser karê min wa nivîstine bes belkî tu ne têgihiştî yanî vê tiştê ji ber hûn zarok in û hê temen pêşiya we heye bes Ez bijim ku tu herî baş bigerî an tu rojkî werî cem min ez ê nîşan te bikim. Baş. Belê. Daxwazî te ji jina Kurd re çi ne? Bi rastî daxwaziyê min jina Kurd re ku baş li xwe vegerî. Baş li ramanê xwe vegerî. Baş li civaka xwe mala xwe vegerî. Yanî bibînê ev jinê me yê Kurdiyê berî. Çawa zarokê xwe xwedî dikirin. Yanî heta niha gelek malbavê me, malbatê me, malbatê me yê Kurda bi sedê sala heta niha bi navê dê hatine naskirin. Yanî ev 300, 400, 500 sal e hema her mana helbet ew jina ku malbat an eşîr, êl Bi navê hatî naskirin helbet ne ji xwe de helbet ne ji xwe de hatiye naskirin. Ez dixwazim ev ser rêza diya xwe û pîrka xwe de herê bes tiştê baş de, tiştê qenc de ku armanca wê ya yekemîn malbata wê bê, zarokê wê bin. Xwe û birayê wê bin, dê û bavê wê bin, cîranê wê bin. Dûv re vîca ku bivê bixwînê dikarê xwendina xwe jî berdewam bike, dikarê xebatê jî bike, çi alî civakî de bê, çi alî aborî de bê, çi zanistî de bê, çi çandî wêjeyî de. Ez dibînim zordariya mezin, ez ê vê tiştê bijim jinê ku zordariya mezin di aliyê yanî tê li ser jinê di aliyê jinê de. Yanî ez dixwazim Jina me ya niha mixabin mixabin heta niha jina me ya niha hê çîroka xesûyê û xwe nikariye xwe ji çîroka xesûyê û bûkê xilas bike rizgar bike. Ya diş û jinbirê ya jintî û jintiyê. Yanî ez dibînim zordariya herî mezin bi rastî jinê tê. Dema xesû jinê bûka xwe bike wek keça xwe û keç jî bûk jî wê bike wek diya xwe jintî û jintî hevdu bibîne wek heval wek xwe malbatekî de ne dema diş û jinbir vê tiştê bînin ez dibêjim wê gava yekemîn aliyê zordariyê de meşin û zordariyê ser xwe rakin. Yanî çiqa em bêjin wila zordarî ser me heye ez dibêjim zordarî ya jinê ye bila jin vê zordariya ser xwe rake divre bi caya wê karibe zordariya civakê jî û ya mêr jî û ya cîhanê tevî li ser xwe rake. Dengê xwe digihînin dengê te. Saxbî zor spas. Daxwazî te ji Hêvî FM re çi ne? Bi rastî ez gelekî keyfxweş im ji Dêrka Hemko de Hêvî FM çêbûye bi rastî. Bes hêviyê min jê ne ez gelekî keyfxweş im ku ev programa li ser jinê ye û ez dibêjim min ne tenê li ser jinê heye li ser nivîskar heye li hemî aliya heye. Ez dixwazim bêhtir hûn tevlî civakê bin, hûn tevlî malbata bibin, hûn tevlî va rêxistina bin. Heta partiyê me xwe xwe nêzîkê wa bikin. Çi tişta dilê we de hebe ji wa re bêjin. Yani tiştê baş û nebaş wa re bêjin. Wa rexne bikin. Werin malbata rexne bikin, jinê rexne bikin, zilama rexne bikin. Çi civaka me, çi aliya de wa rexne bikin, qencî û neqencî. Yani mixabin em niha em têgihiştine ku tiştekê rexne Yani ez werim li ba te û ez bêjim mamosta Bişra eybê te ev in û ev in û ev in û ev ez te bişewtînim û ez qencîkî te nebêjim. Ev ne rexne ye. Rexne te başî û nebaşiya bidî xuyakirin. Dîsa ez dibêjim derbasî malê me yê Kurd bibin, derbasî civaka me bibin, heta ne malê me yê Kurd jî malê bajêr tev û li gunda bigerin hûn ê serkeftî bin û ez serkeftinê ji xwe re dixwazim ji karê we re jî dixwazim. Gelekî spasiya te. Spasiya te jî dikim. Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM em gihan dawiya bernama xwe heta heftiyekî dî û xeleke dî bi min xêr û xweşiyê de.